Bînerên me niha li bajarê Qamişlo şênî derketine xwepêşandanê li dijî pirsgirêka mazotê ku derketiye der û tiştên ku biha bûne taybetî jî pirsgirêka mazotê gelek tiştên din rê li ber gelek tiştên din vekirine ku êdî riyên çûn û hatinê hatine bilindkirin her wekî cenetor ji xizmetê derketine êdî kehrebe li ser şîniyan hatiye qutkirin av hatiye qutkirin û gelek tiştên din ji xizmetê derketine ji ber nebûna mazotê îca Rojane xelk li qadan û daxwaza daxwaz ji cihê pêwendîdar dikin ku vê pirsgirêkê di zûtirîn dem de çareser bikin. Ev ha kaka ez werim vir ev kesê ku doh celta lê xistibû dema derketibû xwepêşandanê silametî bê ji bo te. Sab Rabbî sab. Rewşa te baş inşallah. Elhamdulillah baş e. Bes gûlo mustemir bin şari'ê gelkî baş e. Heta gidivê Yani divê esar dakevin û wez'ê milet xweş bibe. İnşallah carek din silametî bê ji te re. Silametî bê. Belê bînerên me niha xwepêşandan li bajarê Qamişlo dewam e. Derketine daxwaz ji cihê pêwendîdar dikin ku vê pirsgirêkê çareser bikin. Ez li vir hevpeyvînekê digirim. Îro hûn derketine xwepêşandanê. Daxwazên we çi ne? Hûn bang li kê dikin? Berî her tiştî ev slogan tên avakirin li dar dikevin. Milet dawa mafê xwe dike. Rewşa gotêr derbas dibe. Zor û zehmetiyê gotêr derbas dike. Lê ez wek kesayetî ez dixwazim ez vê bêjim. Miletê me bi hacetî tiştî wî hundir bijî bê. Ez xortekî Kurd im. Pirsgirêka min ez birçiyê netewê xwe me. Heger netewê min çareser bibe, Birçîbûna min î mazot û avê û gazê jî wê wê çareser bibe. Sloganê me, kar û xebatê me em dest pê bikin ji vir de. Mafê gel teslîmî wan bikin, mafê netewa teslîmî wan bibin. Rêveberî dilêşê vî miletî karibe pirsgirêkê milet roj bi roj çareser bike, çi di mecalê aborî de be, çi di mecalê civakî de be, çi di mecalê perwerdê de be. Em hac em birçî her tiştî ne. Ji ber vê jî divê em ji nû de dest pê bikin him bi him miletê Sûrî li hev rûnê bi hev re karibin çawa karibin pirsgirêka xwe çareser bikin. Baş e hêvî dikim dengê we bigihê cihê pêwendîdar hevkarê min Fewaz Kabla dîmen bidê xuyanî kirin. Xwepêşandan dewam dike. Ha kerem bik kerem. Ez tişkî ro bêjim hewla wê. Ah kerem bike. Ê şair digo çi? Digo elgaz û welgaz û welmazot û mefqûd والحكر والغش والتدليس موجود دخل الموظف دون ذلك مردود فهو في آخر الشهر مديون ومكبود كل الوظائف فيها وجه منفعة إلا الموظف دونه كل الأبواب موصود خصم وخصم وويلات براتبه وفوق هذا برغم الدار محسود أم نفر بو أم بدن كرن Em li ser behreya neftê ne wan bê mazotin. Em li ser genim in, ser ser qeyadirê genim in û em bê nan in. Em bê meaş in. Meaş qut bûne. Hemû tişt qut bûye. Em dimirin mirnek betî û em dejvan çika bernadin heta ku eda bibe derin jî saeta oxir. Baş e zor spas ji bo te belê bînerên me li gorî têkiliya me weke Ronahî TV bi cihê pêwendîdar re dibêjin ji ber danûstandinên entegrasyonê û ji ber meseleta entegrasyonê niha gelek sazî xebatên wê hatine rawestandin û bi meseletê entegrasyonê re mijûl bûne. Ew vê yekê dispêrin meseletê entegrasyonê lê gel dibêje em birçî ne, em li ser bîrên petrolê jiyan dikin lê mafê me di tiştekî de diyar e ku tune û ev xwepêşandan jî dê dewam bikin hetanî ku çareseriyek ji pirsgirêkên jiyanî yên vî gelî were dîtin.